Piştî naberê dengê sibê dewam dike. Îbadî Serokwezîrê Iraqê hat Tirkiyeyê hem bi Serokwezîr Ahmet Davutoğlu re civiya hem jî çû serdana Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan, Reîsê Cumhur Recep Tayyip Erdoğan. Serdana Îbadî çima girîng e? Lewra pêşniyazên Îbadî jî hebûn îro di medyayê de tê niqaşkirin. Em ê li ser hatina wî li ser têkiliya Enqere û Baxdayê sohbet bikin, biaxivin. Mêvanê me jî Doktor Emîn Dîndar e, parlamenterê Şirnexê. Di heman demê de Serokê Koma Dostaniya navbeyna Parlamentoya Tirkiye û Iraqê ez benî um xêr hat. Xêrdar bî birayê Abdulbaqî kerem ke. Îbadî do li Enqereyê bû. Serdanekî muhîm e herhalde. Yanî ziyareta wî gelek muhîm e lewra di dema Malikî de têkiliyên Tirkiye û Iraqê ne ewqas baş bû. Paşê li Iraqê hikûmet hat guherandin û Îbadî jî çiqas şî ye hat îktîdarê bû serokwezîr û cara ewilê jî ku tê Tirkiyeyê. Çima ziyareta Îbadî girîng e û têkiliyên Enqere û Bexdayê ber bi ku ve diçin birêz Emîn Dîndar? Pêşiya niho bi heyîfkê hema teqrîben Serokwezîrê Tirkiye Çi bû? Davutoğlu, Ahmet Davutoğlu û sê çar baqan jî ez jî li gel wa bîm. Em çûyî ewil merkeza hikûmeta Iraqê, em çûyî Bexda. Belê. Me serokkomarê wa yanî cumhurbaşkaniyê wa re, me serokwezîrê wa re, başbakanê wa re gelek axaftin û sohbet û tiştên muhim em ştexilîn. Daxwaziya me ya muhima muhim ya Tirkiye di Iraqê de, di Iraqê de neqebeyna Kurdistana Iraqê û hikmeta merkezî xweş bibit. Daxwaza Tirkiyeyê ev e. Daxwaz ev e. Ya muhim ev e. Serê hemî tiştî eger aştî hebit, eger dostbînî hebit, eger xweşîtî hebit, ticaret jî gel wê tê. Rast. Lê eger neqebeyna wa de berberîtî, neyarîtî, nexweşbînî hebit, ticaret jî wê bi qedexe bibit, wê wê sekte bisekin. Ji ber wê em ji wê de rabîn hatîn, em hatî Kurdistana Iraqê. Li gel Serokê Kurdistana Iraqê Mesûd Barzanî û digel dîsa Serok Wezîrê wa Wezîrê wan. Belê wezîrên wa û Nêçîr Nêçîrvan Barzanî re tiştên muhim hate ştexlandin û ew ê dî bîn. Me ew dawetê Tirkiye kirin. Me got kerem kin hûn jî werin. Demê Malikî de çiqa neqebeyna Tirkiye û hikûmeta Iraqê ewqa xweş nebit jî lê gerek ev hikûmeta heweya nû Hûn danînên xwe, tiştên xwe yê taze danîn neqebeyna hewe û Tirkiye de, neqebeyna hewe û Kurdên Iraqê de xweşî hebit, em bikarî ticaretik xweş bikî, em bikarî cîranetîk xweş bi hev re bikî. Hûn dizanîn neqebeyna Tirkiye û Iraqê de 11 yan 12 milyar dolar Ticaret heye salê Salê. Salê de belê. Gelek muhim e ev. Eger xweşîtî hebit, biratî hebit bêhtir em bikarî ji hevdu fêhm bikî û arîkariyê bi hev re bikî, ez wê qenaetê de me ev bibe 20 jî û bibe sih jî. Sih milyon şey milyar dolar salekê ticaret çêbit. Belê. Mirov diçit dinêrit Erbîlê Heç weko mirov Stenbolê ye. Em ê li ser Kurdistanê biaxivin yanê li Hewlêrê tîcareta Hewlêr û dîsa Tirkiyeyê lê belê pêşî em bi hatina Îbadî çima girîng bû we behsa ziyareta xwe kir. Belê. Lê çi guherî yanî Malîkî çû Îbadî hat ferq çi ye li vê derê çi bû yanî niha Iraq û hikûmeta Baxdayê li Tirkiyeyê çawa dinêre Tirkiye li Îbadî û li hikûmeta Baxdayê çawa dinêre? Me me ev ferqî dît neqebeyna Malikî û Îbadî de. Malikî belkî li ser qewmiyetekê yan li ser irqekê yan li ser mezhebekê hikûmetek danibit. Lê ya Îbadî de Tirkmen hene, Kurd hene, di wezîfên muhim de. Elewî hene, Şîî hene, Êzîdî hene. Hemî çeşît new'ê li Iraqê de heyata xwe dimeşînin, yê heyata di Iraqê de, mal û milkê wa li Iraqê de, xweyên Iraqê hemî nihu temsîlên wa parlamentoyê de jî hene û li hikûmetê de jî temsîl dikin. Ferqa hikûmeta Malikî û ferqa hikûmeta. Îbadî ev e, ev yek jî ye. Ev ya muhim ev e. Meselen em bêjî em çi dibêjîne serokê eskeriye yê licnê yê yê Serokê Sererkaniyê. Belê yê eskera Hemîçka em bêjî nikmet Tirkî dibêjin Genel Qurmay Başkanî. Kî ye Kurd e niho li Iraqê? Zêbarî ye. Ebûbekir Zêbarî ye. Ev tiştê gelek muhim e. Berî jî di hikûmeta Malikî de jî yanî wezîrê Kurd hebûn. Wezîr cida ye. Ev ya he gelek muhim e. Ev yek jî ye. Wezîr dîsa hene. Wezîrê em bêjî maliyê yê pera yê tişta muhim kîş waye ew dîsa yek yek Kurd e. Ew jî ene xelet bim Zêbarî ye. Dîsa yek Kurd e. Yanî wê wê wekîl jî hebin, wê wezîr jî hebin, lê ya eskerî teslîmê Kurda bikim, ev gel bi xwe gelek muhim e. Demekî înşeallah wê li Kurdistana Iraqê de jî, wê li Iraqê hemîçkê de jî ev ewa mişkila dehşê, mişkila IŞIDê ji halê re bit, ji wa re ya muhima muhim Ev muşkila îşî de ye. Peki ez benî niha do hem bi Serokwezîr Ahmet Davutoğlu re civîka birêz Abadî him jî çû qesrê qesra Serokkomarkê. Belê Tayyip Erdogan re. Şeş wezîrên digel şeş wezîrên xwe. Belê. Hevkariya stratejîk yanî di navbera her du welatan de dewam dike. Çi heye pêşniyazên Îbadî îro di rojnameyan de hatine weşandin. Ku behsa neft û petrola Iraqê dike. Belê. Berê mesele bû heta Iraq, hikûmeta Iraqê çûbû gilî kiribû li mehkemeyên navneteweyî. Yanî ji ber ku petrola Kurdistanê ji ser Tirkiyeyê tê firotin. Lê îro hikûmeta Iraqê dibêje em dixwazin ku nefta Iraqê ji ser Tirkiyeyê bê firotin belavkirin. Belê pêşiya niho di nema Malikî de, di dewrê Malikî de Kurdistana Iraqê û hikûmeta Tirkiye, hikûmeta me ya Tirkiye bi hev re îtifaqek kiribîn neft yanî petrola Kurdistanê li ser Tirkiye bifroşin Ewropa. Belê. Hê jî ew dewam e. Ev yek jî. Dibêjin derheqa wê de hikûmeta Iraqê derheqa Tirkiye de dibêjin tehkîm yanî mehkeme vekiribîn. Hê jî ew mehkeme dewam dikin. Duhî meselek ya yek jê ev bî. Gerek neqebeyna Tirkiye û Iraqê de ev mehkeme ji halê rabin. Dawa xwe şûn de wergirin, hûn nebî dawe çi çingo em nefta Kurdistana Iraqê difiroşîn li dewletên xeyrî we, dewletên Ewropa. Peki ev mehkeme wê vekişin ji vê mehkemeyê? Li ser vê heyetek tê çêkirin. Mişkilên, problemên neqebeyna Tirkiye û Kurda de, problemên neqebeyna Tirkiye û Iraqê de, her problemekê da kî terefdarê kîş yanî daxiliya kîş wezaretê bê, di wê dê de civînek, heyetek wê bê danîn, ev mişkilên he yek bi yek ser masê rast bikin û çareseriyê jê re bibînine. Ev yek jê bi. Yani ev muhîm e. Ev, ev yek jê bi. Ev gav gelek Lê daxwaziya daxwaziya îbadî ew e eger ticaretek li gel Iraqê bê kirin ne li ji terefê Basrayê ve yan ji terefê Kerkûkê ve yan ji terefê Kurda ve yan ji terefê derek dî ve bê kirin dibêjê hûn me qebîl bikin em hikûmeta Iraqê hemîçkêne Li gel me ticaretê bikin. Yani ne gel herêmek ya me ticaretê Yani muxatabê muxatabê Türkiye bila em bîn daqene ev mişkilê me safî bibin. Mesela tiştek gelek muhim gelek jê ditirsina eceba ava Dicle'ê û Furadê heger wê dê re bibûrê em baraja çêkîne wê bibe mani'ê wê av biçê ji wa re ya ne ne ev ji wa re gelek muhim bî. Belkî 50 sal dî şerê dinyayê li ser avê bê, ne li ser petrolê bê, ne li ser ticaretê bê, ne li ser erdê bê. Ji vir şûnda birêz Dîndar yanî madem daxwazek wiha ya îbadê heye ji vir şûnda petrola Kurda û Kurdistanê ku niha dewam dike ji ser Tirkiyeyê firotina wan Yani ji vir şûnda Tirkiye wê biçe îzin bixwaze an jî destûrek bixwaze Ne mesela izin e, me jî me jî ji terefê Tirkiye ev gotwa. Me got meselê heweyê neqebeyna hewe de, meselê heweyê aîlewî ne, meselê heweyê millî ne, em daxa em daxilê va mesela nabîne. Hûn neqebeyna xwe û birayên xwe yên Kurd de va mesela safî bikin, nacih bikin, çareserîkê jê re bibînin. Werin bêjin me eve me çareserî jê re dît. Eger ne welê bit em mudaxilet meselê hewe nakîne ev yek jê ye. Ya muhim heger hûn her du nekarîn bi hev re yekîtiyê bikîne va mesela çareser bikîne da bakin me jî em ê jî bêyî bibî havalbendê hewekî hûn bikarî bi hev re yekîtiyê bikî, tifaqê bikî da qene ev mişkilên he ev problemê he ji halê rabine. Yanî daxwaziya me ewil ew bi xwe bikarin ji xwe bi xwe re problemên xwe û mişkilê xwe ji neqebeyna xwe de ji halê rakin, yekê bikin mixatabê me em jî li gel wa bikarî ticaretê bikî. Mişkila muhim tişta min fêhm kirî ya muhim ya giring ya muhim ev e, Miletê Kurd yê Iraqê, Kurdistana Iraqê dibêje, Ez xweyê vî erdî me, ez Kurd im, ev der jî Kurdistan e, petrola Kurdistanê ez ê bifiroşim. Eger qanûna me ya esasî de ya li Iraqê de çend behra Kurda dikevê ez ê wê behrê rakime, behra dî Ez ê bidim hikûmeta merkezî ya Bexda. Peki. Ev jî sedê hivde ye. Ev ev muhîm e. Ji 10% ye ne wisa? Sedê hivde ye. Li gor anayasaya hivde. Belê hivde ye. Li gor anayasa Iraqê yanî ji xwe petrola Kurdistana Iraqê ji 17% parê ev par para Herêma Kurdistanê. Behra Herêma Kurdistanê. Belê yanî peki îro Îbadî çima bi daxwazek wiha tê cem hikûmeta Tirkiyeyê dibêje? Îbadî tiştek dî dibêje. Îbadî dibêje bila ne Kurd bifroşin behra xwe rakin ya dî bînin hikûmeta merkeza hikûmeta Iraqê bidin merkezê bidin hikûmetê me. Em ê bifroşîne em ê behra Kurda ji wa re 17% rêkîne. Ev îxtilafa wa ev e. Neqebeyna Kurdên me yên Iraqê û neqebeyna hikûmeta Iraqê de îxtilaf ev e. Ya ev Ez dîsa dibêjim. Ev muhîm e. Ez dîsa dibêjim tiştik gelek nuqteyek xesas e mirov taze guhê xwe nedide mirov jê fêm nake. Kurd dibêjin em ê petrola xwe nefta xwe bifroşîn sedê hevdehê xwe jê rakîne em ê yê dî bidî hikûmeta Iraqê. Hikûmeta Iraqê dibêje nexêr ez dewlet im Ez ê nefta te bifroşim, ez ê 17% ji te re rêkim. Îxtilafa wan ser e. Divê ev mesele bê çareserkirin. Yani îxtilaf e lê îxtilafek gelek hesas e. Yani lê tabii çawa bê çareserkirin di nav wan de dîplomasî jî tê meşandin ya rastî hevdîtin û danistandina wan dewam dike. Lê ev pêşniyazên îbadî hûn çawa dibînin? Yani Ku Tirkiye ji vir şûnda ji bo me girîng e, em dixwazin ku yanî li aliyekî Rûsya, gaza Rûsyayê, Rûsya dixwaze ku gaza xwe bifiroşe ser Tirkiyeyê. Li aliyê din petrola Kurda ji ser Tirkiyeyê tê firotin û niha jî Iraq. Hikûmeta Baxdayê dibêje ji ser Tirkiyeyê petrola me bila bê firotin. Belê. Niho Tirkiye di konomik welê de ye, hem neqebeyna Ewropa û hem neqebeyna Orta Doğuyê de derek welê muhim e. Belê. Heta no îqtîdarên welê gelek em bêjî bi cih çênebibîn Tirkiye de heta ev daxwazên dewleta ji Tirkiye re bên kirin û Tirkiye gindik we gelip qîmet bibin. Lê piştî 2002 îqtîdara AK Partiyê hatî her tiştê gotî anîn cih xwe yê sûza xwe haş miletê xwe mayî, haş dewleta xwe mayî, haş dînê xwe mayî, haş fikra xwe mayî, haş Feqîr û fuqara mayî haj dûra dewletên xwe mayîn weke cîranên xwe qencî li wa kirîn, deyn û dûzê wê hebe deyn û dûzê xwe hemî dayîn, lazim bibit arîkariya dewleta feqîra bikit hayî sewiyeyîk welê muhim û giring, îca daxwaziyên dewleta jî wê ji Tirkiye çêbin. Wê Iraq jî bêje ka nefta me bifroşe, wê Kurdistana Iraqê jî bêje ka nefta me bifroşe. Sibe înşeallah Kurdistana Sûriye jî û miletê Sûriye jî bikeve xweşiyê û ferahê û rehetiyê de înşeallah azadiya însaniyetê biguhê wa jî Xwedê hez kit. Wê Sûriye jî bêje ka nefta me bifroşe û ticaretê gel min jî bike wê Kurdistana Sûriye de jî vê daxwazê ji me bike. Îran jî vê daxwaziyê dike û Rûsya jî vê daxwaziyê dike. Demek ya muhim ew e miro ewil xwe haş xwe hebit. Haş dewleta xwe hebit, haş miletê xwe hebit, miro xwe xurt bikit, yekîtiya xwe çêkit, hinga miro xwe xurt kir. Yekîtiya miro çêbit wê dûr miro, cîranên miro jî. Qedr û qîmetê mirov bizanin, rêzê mirov bizanin, wê ticareta mirova li gel hevdu gelek xweş bit. Peki. Neqebeyna Iraqê û Kurdistana Iraqê de mecbûrî wê xweşîtî çêbit. Çira? Çira? IŞID derketiye, bûye bela serê wa. Eger ne pêşmergên Kurda bîna, mintiqa Iraqê exlebê wê wê biketa destê IŞIDê de. Ji xwe niha destê DAIŞ'ê de ye. Qismek mezin destê Cehşa de ye, rast e Dehşa de ye. Ema Şingalê mesela, mintiqa Êzîdiya Dehşa çû insan kuştin û qetlîam kirin û ew der vegirtin. Merkezî hikûmeta Iraqê nekarî biçe midaxele li wa bike. Kî midaxele li wa kir? Pêşmerga midaxele kirin, li gel Berzanî tifaq kirin hikûmeta Iraqê û li gel tifaqiya Berzanî û pêşmerga mintiqa herêma em bêjî Şingalê paqij bî IŞIDê. Li wê de jî Hinga hatîn Tirkiye ez li Silûpya bîm, ez li Şirnexê bîm, ez li Cizîrê bîm. Yê ewil çûyî Silûpya xizmeta Yezîdiya kirî ez im. Ez vê de Serokwezîr re ştexilîm hingê Ehmed Davutoğlu Dışişleri Bakanı bî, wezîrê ji derve bî. Em pê re ştexilî, em waliyê xwe re ştexilîn, me got ev insanên he mihacir bîne, hatine mintiqê me, em ê arîkariyê bi xwe re bikî. Gundin yê me neqebeyna Hezex û neqebeyna Midyadê de vale hebîn ew jî gundê Filha bîn lê çûbîn Ewropa. Me ew gund ji wan re texsîs kirin. Li Batmanê me cih ji wan re çêkirin, me li Silûpya ji wan re cih çêkirin û heçî dera bivê biçê Ewropa em bî arîkar ji wan re. Lê ya muhim a muhim hinga em çûyî Kurdistana Iraqê pêşiya nû heyvekê Ehmed Davutoğlu serokwezîrê me çû ew der jî gerahan çi xizmeta me kirîn AFAD grûbek me ya ticarî ya dewletê ye. Li derekê eger afetek çêbê yanî xirabînek, muhimek, depremek, selek, şerek, kuştinek tiştek çêbit AFAD navê wê li ser de ye biçe ji wan re arîkariyê bike. Me li wê de 25,000 xîfet me çêkirin daqene ew însanê li Kurdistana Iraqê de ji terefê IŞIDê ve Siqintiyê wa çêbîn, revîn, koçber bîn, negihayîn Tirkiye, neqebeyna Zaxo û Duhokê de me kentek, me wilayetek mezin wê de çêkir, da qene ev însanê her wê de cih bibin, heyata xwe bidin dewam. Birêz Dîndar, niha tiştek tê meraqkirin, ew jî ev e, Malîkî ji têkiliya Hewlêr û Enqereyê aciz bû. Yani yani Malikî ku Malikî aciz bû. Yani di warê ticaretê de ku ticareta navbera Enqere û Hewlêrê her ku diçe zêde dibe. Rast e. Hikûmeta Malikî jî ji vê yekê aciz bû. Gelo hikûmeta Îbadî li pêwendî û têkiliyên Hewlêr û Enqereyê çawa dinêre? Ez wê qenaetê de me keyfa we xweş e. Çira? Cara dî hinga em çûyî Iraqê me got pira Zaxo, pira neqebeyna Tirkiye û Zaxo de Xabûr kiçik e. Teng e. Em fireh bikî. Em nû pirik dî li wê rê çêdikîne. Mana wê ew e kî hikûmeta merkezî, hikûmeta Iraqê jî ev qebûl kir. Mana wê ew e kî keyfa wa bêhtir jê re tê te em ticaretê bikin. Ev yek jî ye. Me got derîk hindek e. Em ê li mintiqa me ya Goyîyan, eşîra Goyî ya dibêjinê milê Olûdere, milê Beytuşşebab û heta biguhê Şirnex, em derîk di dû dî vekîne, bila ticaret li gel wa insana bê biçê Mana xwe de daqene qaçaxî çênebit. Bila ticaret hebit. Pêşiya nû çend salekê hûn dizanî eceba ev insanên he örgüt e yan ev insanên he qaçaxçî ne bi hikmê bi fikrek welê xelet hat gulebarankirin ew de sih û çar insanên me xortên me hatin kuştin. Xwedê rehmê bi wan re bike û ez dîsa weke gotî serxweşiya xwe li malbata wan jî dikim. Van nîzîka de bû çingo. 28 mehê de van nîzîka de bî. Du roj şûnde. Du roj şûnde ez dîsa Xwedê rehmê para bikit. Daqene ev xeterên he, ev xetayên he çênebin, lê ew milet jî bi karê ticaretekê bike, bi karê heyatekê xwe da bide kirin. No ev insanên he Tu nehêlî biçin ji xwe re mazotê bînin yan yan çixara bînin yan xidayê bînin, tu nehêlî ticaretê bikê û tu şûl jî li wa dane bi wê çawa çêbe? Belê. Çê nabe. Me divê deriyek wê dê re jî bê vekirin. Me ew jî qirarek hatiye standin pêşiya nû deriyê ticaretê. Hê nehatiye vekirin tebî hê. Qerar hatiye standin, mucadila wê cihê wê jî tê hazirkirin lê hê venebiye. Neqebeyna Silûpya û xetekiya em bêjî kûr ava bêjinê di mintiqa me de gundek e û mîsil re deriyek dî jî tê hazirkirin wê bê vekirin. Mena wê ev e, Malikî nediviya em ticaretê li gel mintiqa Herêma Kurdistanê yan Iraqê re zêde bikî keyfa wî pê netehta nexweş bî lê Îbadî, El Îbadî, keyfa wî pê xweş e kî em va ticaretên heva, deriyên heva ew ê diyê hev vedikînekî da ticareta me zêde bibit kêm nebit. Ev keyfa wî pê te ez wê qenaet. Belê. Peki rewşa ticaret dawî çi ye ticareta navbera Tirkiye û Herêma Kurdistanê de niha? Yanî Em dizanin ku gelek şîrketên Tirkiyeyê li ku hûn çend cara çûne pir çûne Hewlêrê li wê derê bi taybetî şîrketên Tirkiyeyê hene. Belê. Yani însan diçin li wê derê di şîrketan de dixebitin, di înşaatan de dixebitin. Têkiliyek wiha heye. Gelo çi ye rewşa dawî derheqê aborî û ekonomîka her du aliyan de? Mesele Hecma ticaretê bele bele hecma ticaretê mesele men avê li gel Iraqê muhim in ya avê. Belê. Çend barajên çêbê bikarin kehrebê, eletrîkê, karin kehrebê, enerjiyê bidin Iraqê ev ser vê mutabiq hate kirin. Belê. Hatin tewdîkirin ev yek jî ye. Yê ticarî li derheqa gumrikê ev deriyên hebên vekirin ev jî hatin mutabiqkirin. Muşkilê va jî nîne. Yê petrolê derheqa neft bê û biçê, piçekî muşkila wê heye eceba li Iraqê û Kurdistanê her du kara em ê ticaretê bikî yan ticareta Iraqê bibê yek em ê temsîlê me Iraq yan nexwe em ê bi Iraqê re nekîne sadece em ê bi Kurdistanê re bikî. Ev jî muşkila neqebeyna wa bi xwe de ye wê ew vê muşkilê safî bikin lê ticareta me gel wa dewam e. Li ser va mesela çi muşkilê me nîne. Ormanê darçandiniyê, daristan der darçandiniyê de îtîfaqa me bi hev re çêbî. Pêşiya niho em bêjî 9 milyar dolar salekê ticareta me û Iraqê çêdibiya. Em dinêrîne sala borî 11 û qusîr nêzîkê 12 milyar dolara ticaret çêbiye. Ev tiştê niho em dibêjî û ev deriyê niho em vekîne. Belê. Ticaretê we jî gel ser de zêde bibit, ez wê qenaetê de me wê 20 milyon milyar dolara zêdetir bibit salkê de ticareta neqebeyna Iraqê û Tirkiye de. Belê. Di tebî hevdîtina do de, di civîna do de meseleyek din jî ew jî DAIŞ bû. Yanî li dijî têkoşîna mucadeleya li dijî DAIŞê de Her du welat jî biryar dan, yanî hem Tirkiye hem jî Iraq dixwaze ku baweke xurt li dijî DAIŞ'ê operasyonên ku operasyon dewam dike, operasyonên Amerîkayê û dîsa Iraqê lê Tirkiye destekek çawa dide di vê meseleyê de Iraqê an jî li dijî DAIŞ'ê? Tirkiye em bi wara yê bên eskerî Wê li ser eğitimê wê dersê bidin eskerên wa, leşkerên wa. Wa bivin wê vê dersê esker û leşkerê xwe rêkin Tirkiye em ê vê dersê bidîn wa. Çawa bikarin xwe muhafaza bikin, çawa bikarin şerî bikin, taktîkê wê çi ne. Îro dinyayê de çi lazim e mirov bikarê pêşberê Tiştên nebaş weke em bêjin anarşîsta pêşberê we de xwe muhafaza bikin, wê eğitimê bivin, wê li Tirkiye jî eğitima xwe wergirin, weke yê Efxanistanê û gelek dijî li Tirkiye vê eğitimê werdigirin distînin û bivin jî wê eğitmenê me yên vê dê biçine Iraqê wê li wa de wa dersa bidin we wa eğitimê jî bikin. Destekek wa Destekek wa heye û yê silahî jî silahê tiştê ji wa re yê teknolojiya muhim neyî hebit Daxwazîkiya we hebit, teknolojiyê de jî civînik hatiye kirin, heyetik hatiye danin, çi teknolojiya we kêm bit, ew teknolojî ji terefê me ve bên temam kirin. Belê. Pênc deqe, çar deqeyê me maye em jî piçek behsa pêvajoya çareseriyê bikin ku xebatên û hewlên pêvajoya çareseriyê jî dewam dike. Laliyekî tebî heyeta HDP'ê diçe Îmraliyê, diçe Qendîlê. Laliyê din daxuyaniyên hikûmet heye, laliyek jî daxuyaniya Qendîlê ye. Gelo qenaeta we çi ye? Yanî her kes dibêje pêvajoya çareseriyê êdî gihîştiye merhaleyek pir pir baş. Hûn çi difikirin? Niho çareserî em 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 ê bi gotinik ya Ehmed El Cezerî em ê dest pê bikin. Dibêjit kes bi dada me nepirsê gilehû dadî çikê me ne bi di dadê esel beyhûde feryadî çikê. Manaya wê çi ye? Mana wê ev e, eger muşkuleyek ya şexsê mirov ya memleketê mirov ya malbata mirov hebit, bila mirov hêviyê nemînit yek ji derve bê mudaxile bikit vê muşkulê safî bikî. Em bi xwe çareser bikî. Divê em bi xwe çareser bikî meselê xwe. Ev yek jî ye. Lê hinga te derdê xwe û te dad û emana xwe got jî heger ti kes guhdarê te nebe û nevê ji te re safî bikit wê çawa safî bibit? Hema sadece wê tu bibêjî, wê tu bipeyivî, tiştek dî tu nika bikî. Îca muhim ew e ez minetdarê Serokkomar Recep Tayyip Erdogan im. Çima? Diyarbekir, Amade got, Ev mesela Kurdan mesela me ye. Divê em safî bikî. Ev yek jî. Ya muhima muhim jî ji wê rojê heta vê rojê gavên hatî avêştin em guhê xwe bidînê zêde zêde muhim in. Çawa? Yek weke Şerafeddîn Elçî duhî sersala wî ya Wefata wî bû. Wefata wî bî. Xwedê xenî xenî rehmetê lê bînê. Wî jî gelek daxwaz dikira ev mesela Kurd da çareser bibit û bi çavê xwe bibînit, nebî jê re qismet. Înşallah li cennetê de jî bila bibe ehlê cennetê û bila li mexbera xwe de jî, qebra xwe de jî huzûrlî be înşallah wê çareser bibit. Di 71ê de Em bêjî 77ê de siqintiyê wî kişandî di heyata xwe de dest neavêj bî silaheke tiştekê. Digota Kurd hene ez jî Kurd im. Tiştek dî nedigot. Wezîr jî bû wê demê. Hinga wezîr, hinga wezîr jê dipirsin. Cerîdevan, gazetecî jê dipirsin dibêjin Tirkiye de Kurd hene eceba? Dibêje belê Kurd hene ez jî Kurd im. Piştî îxtilala heştiyê du sale ê xistin sicnê ve. Ev em ji kî de hatine kî de. Îro hemî kes elhemdullah di unîwersîtê me de, zanîngahê me de mektebên kurdî vebîne. Jê wêdetir ma tiştek. Niha rexneyek heye birêz Dîndar ew jî tê gotin ku yanî ev pêvajoya çareseriyê piçek hêdî hêdî dimeşe ji vir şûnda ku di daxuyaniyên. Ama xwe bidine gelek memleketa de 10 sala dewam kirî. Di daxuyaniyên hikûmetê de jî. Nexêr 10 sala dewam kirî hene, 15 sala dewam kirîn hene. Pênc sala, şeş sala dewam kirîne. Ev nîka saleke dewlet, em nabêjî hikûmet, dewlet û û ev însanên he li gel hevdû rîdinine çareserîkê bikî. Muhima muhim ew e dibêjin, divê heyata miletê me ne di bin emrê çek û silaha de be. Ev yek jî ye. Divê çek û silah bê danîn. Ev yek. Ne bisekinê, bê danîn, dev jê berdin. Ya muhima muhim, ez qenaeta xwe îca dibêjim e. Mafê Kurda, heqê Kurda çi bit? Gerek însanî û gerek îslamî. Mirov hemîçkê jî bidê wan. Peki heta niha hemû hatine dayîn an nehatine dayîn? Nexê, tiştên giring yên muhim hatine çêkirin, qismik mabin jî mana wê ne ew e em ê wê nedîne. Bila mirov wê jî bibit arîkar. Zimanê wa de, mektebên wa de, hemî tiştê wa de divê arîkarî ji miletê Kurd re hebit. Em ne hêviyê bîn dewletik dî bê Heqê miletê Kurd ji me daxwaz bike. Kurd birayê me ne, em birayê Kurdan e, ez jî Kurd im. Em ê heqê Kurdan, mafê Kurdan bi riya demokrasiyê, ne bi riya silahê. Em ê bi riya demokrasiyê hemî ciheta ve em ê bibî arîkar, Kurd biguhê mafê xwe, heqê xwe li mana wê ne ew e kî wê Tirkiye bibe parçe parçe ji hevdu cuda bibe. Bedîuzzeman Seîdê Kurdî rehma Xwedê lê bê gotinik ya wî ya muhim heye. Bi tirkî munazaratê de dibêje lê kurdiya wê jî heye. Dibêjit, Emin olunuz ki biz Kürtler başkalarına benzemiyoruz. Yakinen biliyoruz ki içtimai hayatımız Türklerin içtimai hayatından neş'et eder. Yanî mana wê ew e kî Em Kurd ne weke miletik dî ne. Neqebeyna me û Tirka de divê tifaqî hebit. Heger tifaqiya me hebit, Kurd xweş bin Tirk xweş in, Kurd nexweş bin Tirk jî nexweş in. Belê. Mana wê ew e kî dibêje li ser eğitimê, li ser xwendevaniyê gelek muhim bigirin. Son cumle xwe de jî dîsa Bediuzzeman emir dike, dibêje xwendevanî, xwendevanî, xwendevanî. Dest hevgirtin, dest hevgirtin, dest hevgirtin. Yanî mirov bi hev re tifaq be wê mirov muwafeq bibit. Heger mirov cuda be muwafaqiyet ne mimkun e. Birêz Dîndar gelek spas ji bo hatina we, Ez sohbeta silam û we. hurmetê xwe ji we û. Û heçî însanê temaşa we dike, guhdarê me dike, ji wan re jî dikim, roja me hemîşke bi xweşî bitî. Gelek spas. Em ji hatin dawiya dengê sibê roja duşemê dîsa li pêşberî we bin, bimînin di xêr û xweşiyê de roj baş.